Şewqa Apoyê bilindî li çiyayê jorî. Nîşana felata Kurdî li çiyayê jorî. Barış annelerimiz, TCM Cüneyt Altan, TDP Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş, Hakkari Milletvekili Doktor Sait Dede, önceki dönem Milletvekili Abdullah Zeydan, HDP Bölge Parti Meclisi, HDP, DMP, Yeşilsol İl ve ilçe eş başkanları, Gever, Hakkari Belediye eş başkanları, EHD, HES, DİS, İBO, İHAD, Çukurca, Gever, Şemdinli ilçe örgütleri aramızda ve belediye meclis üyeleri ve genel meclis üyeleri aramızda. Bütün yurtsever halkımız hoş geldiniz. Merhaba gele göle mergi. Merhaba gela berxudanı. Merhaba neviye kae hüsirkar. Nevroza ve pirozbe. Ev ruhavaya tekoşer. Ev seknave. İro her rojeke zêdetir bavûrê hîviyet me mezin ken. Em we serfirazin, em kelecana we da rûmetin, û xelatan ser serê me, ser çavan. Her gün, her gün, her gün çatışmaları derinleştiriyor, çözümsüzlükte ısrar ediyor. Demokratik siyasete bile tahammül edemiyor. Hukuku çiğniyor bu faşist iktidar. Elbette, elbette, elbette bir yerde faşizm varsa onun karşısında direnenler de vardır. İşte Hakkari halkı direniyor, Ahmet halkı direniyor, Gevel halkı direniyor. Neredeyse, neredeyse her gün meydanlarda savaş çırkanlığıyla halkları zehirliyorlar. Öbür taraftan, öbür taraftan tecrit uyguluyorlar bu ülkede. Bu tecrit Merhaba Cönemir. Merhaba. Nevruz hava pîroz be. Her hebin ji bo vê coşa we, vê berxwedana we, tekoşîna we, her dem hûn ser piyan e, her bijî ji we re, her bijî ji we re. Silav û rêz. Îro Newroz e. Newroz hatina biharê ye. Tîna Adarê li gelê me û temamî mirovahiyê pîroz be. Newroz pîroz be, Newroz ji bona me azadî ye. Newroz awaza wekheviyê ye. Newroz li hemberî zulmê. Serîhildan e, berxwedan e. Avaza daxwaza aşitiyê ye. Em dev ji vê awaza xwe û tekoşîna xwe tu carî bernadin. Bi hêza roj û oronahiyê, agirê Newrozê ji bo her kesî li her derî bilind dibe. 1000 car silav li bajarên îro Newroz agir pê xistiye. 1000 car silav dikim. Ev Newroz, ev Newroz coşa me, dilê me, bi rastî jî em xemgîn in. Ji ber ku erdhejekî mezin pêk hat. Bi hejmara fermî dibêjin 50,000 însan jiyana xwe ji dest da, lê belê em dizanin ev ne rast e. Tu carî ev îqtidar rast xeber nade, rast naaxife, ji bona miriyê me jî derewa dikin, miriyê me. Heta ku heta ku do di nûçeya de derket, gelek enkazê erdhejê de hîn cenazê însana mirova derketin. Ji ber wê em dibêjin ev erdhej di ser îqtidarê de, di ser desthilata re de her wejê ye. Ew di bin vê erdhejê de mane, roja wan, hejmara wan belî ye. Ew ê 14 Gulanê de em ê wan rêkin. Em ê hesab pirskin. Bê hesab jî nikarin biçin. Canê şehîd hepalkî Lorî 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 kabîn Sebr û aram majîna min Tu dil hebî ber çavê min Çare nayê ji destê min Lorî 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 kabîn وطن المزيد Thank you.